Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Temaşevanên hêja û ezîz, em bi bernameke nû li ber li hember we ne. Înşallah em ê behsa fiqha Remezanê bikin dîsa. Ciyê ku em jê mabûn înşallah me ji wir dewam bikin. Beriya ku em dewam bikin em dua dikin ji Xweda Ezze we Celle hêvî dikin ku Xweda Ezze we Celle vê nexweşiya hanê ji ser Mislimana defe bike û kesê ku bi vê nexweşiyê wefat kiribin ji Mislimana Xweda Ezze we Celle ruhê wan şad bike, wan di merteba şehîda de heşr bike, meqamê wan alî bike, texsîratê me wan tev de efû bike. Kesê ku nexweş in Xweda Ezze we Celle şîfa xêrê ji wan re acîlen bişîne û kesê ku vê nexweşiyê negirtibin jî Xweda Ezze we Celle wan muhafeze bike. Temaşevanên ezîz em ê bi hedîsekî înşallah dest pê bikin. Resûlullah sallallahu aleyhi we sellem di hedîsekê xwe yê şerîf de kerem kiriye gotiye, Lis-saîmî ferhetanî, ferhetun inde fitrihî we ferhetun inde liqaî rabbihî. Gotiye Resûlullah aleyhisselatu weselam gotiye ji kesê bi rojî re du heb kêfxweşî hene. Însanê ku rojî digire, Xweda Ezze we Celle du heb kêfxweşiya didiyê. Yek ji wan kêfxweşiyê hana wexta ku difitire, belê, însan wexta di temamê rojê de ku birçî dimîne, tî dimîne, nexasim di rojê havînê de dema ku însan rojî digire hem roj dirêj in hem germ in. Nexasim li van welatê ku germa wan zêde ye ku însan rojî digire hetanî êvarê hetanî mexrib sebir dike heqîqeten zêde yanî tîbûn çêdibe û hem birçîbûn jê çêdibe. Wexta ku îja însan ê xebatê be ehlê xebatê be hê bêtir eziyetê dibîne. Ji bona wî qasî dema îftarê Dema fitarê wexta azana mexreb dixwîne heqeten lezeteke cuda heye yanî lezeteke xisûsî, lezeteke zêde heye di wê fitrandinê de. Li ser xurma we ya li ser avê we ya xud li ser tişnê dinê welhasil yanî di wê ana ewê de fitrandinê de heqeten Kêfxweşî û lezetekî xweşik heye. Îdî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam ji xwe vêya ji me re dibêje, dibe yek jê di wexta ku însan nêzîk wexta difitire wê çaxê jê re kêfxweşîk heye însanê bi rojî, yek jî dema ku leqayî Rebbê xwe dibe. Yanê wexta ku diçe huzûra Xweda Ezze we Celle leqayî Rebbê xwe dibe, wê çaxê ku rojî girtibe di roja xwe de kêmayî nehiştibe, Dinere ku Xweda Ezze we Celle çiqas jê re xêr, çiqas sewab, çiqas jê re mukafat hazir kiriye, bi wêya jî zêde zêde kêfxweş dibe. Mesela berî niha me vê berî vê bernama xwe de, di bernamê borî de ku me behs kir, dîsa hedîsa Resûla aleyhîsselatu weselam ku got Xweda Ezze we Celle gotiye her emelekî qenc Ji deh xêra hetanî 700 xêra jî zêde dibe li gorî îxlas û semîmiyet û o şertê ku tê de hatiye kirinê ew xêra hanê. Xêra wê heqwa zêde dibe lê belê rojî na, rojî ew dibê xasê bi min ve ye, ez xisûsî ez ê ucret û mukafata wê bidimê de. Ev ya jî dide fehmkirin ku wexta însan Leqayê Rebbê xwe dibe însanê ku rojî girtibe ew kêfxweşiya ha ji bo ku mesela tiştê ku dibîne ew mukafata ku dibîne belkî qet xeyal nedikir belkî qet tefekur nedikir ku heqwas xêr û sewab jê re hatibe nivîsandinê heqwasî kêfxweş dibe. Xweda Ezze we Celle me ji van her du kêfxweşiya jî bêpar neke. Xweda Ezze we Celle bike nesîbê me nexasim wê kêfxweşiya ku dema em leqayê Rebbê xwe bibin. Xweda Ezze we Celle wê kêfxweşiya hanê nîşanî me bide. Xweda me jê mehrûm neke. Belê. Temaşevanên ezîz em ê bi şertê sehîhiya rojiyê dewam bikin. Do me behsa şert yanê şertê wucûba rojiyê yanê wan şertê ku wexta di kesekî de di şexsekî de hebe Ka wan şerta wexta li cî bin rojî li serê wacib dibe. Wexta wan şerta tine bin wucûb tine yanî ne ferz e li ser însan ku rojî bigire. Anha jî em ê behsa çi bikin? Anha jî behsa îja ku hinek şert hene dema ku wana tine bin rojiya meriv ne sehîh e. Yanî ne li cî ye weke ku meriv rojî negirtibe. Ji bo navî qasî şertê sihetiya rojiyê hene ji bo xatirê rojî li cî be were qebûlkirinê. Em ê wan şerta înşallah bixwînin. Di vê kîtaba me de behsa sê tişta dike. Yek jê îslam e, ji bo xatirê ku rojiya merev sehîh be gerem însan misliman be. Kesê ne misliman baweriya wî tune be, ew çend roja jî xwe tî û birçî bihîle bihêle fayde jê re tune ye. Viya ev îslam hem şertê wacibiya li me rojiyê ye çawa ku di bernama borî de ku me behs kiribû. Şertê wacibiya rojiyê ye hem şertê siheta rojiyê ye yanî rojî pê sehîh e jî. Dema ku însan ne misliman be rojiya wî ne sehîh e. Ê duduya eql yanî însan Lazim e ku eqlî wî li serê wî be. Însan dema ku eqlî wî ne li serê wî be, yanî murad ji eqlê di vir de temyîz e jî, veqetandin e, yanî qenc û xerab însan karibe ji hevdu veqetîne. Ji bona wî qasî kesê dîn, ew ya eqlî wî ji ber ku ne li serê wî ye û qenc û xerab nikare ji hev veqetîne, ew qabiliyet jê re tune ye. Zarokên ne mumeyîz ew jî ji ber ku mesela Qenc û xerab nikare ji hev veqetîne, ew ji rojiya wî mesela ne sehîh e, lewra vana niyetê jî nizanin xweşik bînin. Ji bona vî qasî kesê dîn û zarokên nemumeyîz mesela hê heft sal nekiribe, sê çar salî, pênc şeş salî evana rojiya wan ne sehîh e. Ha meriv ji bo xatirê ku wiha kêfa wan bê û ji bo ku weka wê yanî Hînbûnekî, elimandinekî, meriv teşwîqa wan bike bar rojê ve ew ya baş e, qenc e, lazim e jî. Mesela bi miqdarekî ji xwe re bigirin û bêje va ez jî rojê digirim. Ji xwe zarok wexta ku dê û bavê wan çi dikin ew jî li wan dinerin, wan hereketê hana dikin. Temaşevanên ezîz. Belê. Lê belê zarokê mumeyîz, zarokê meyîz ku tê heft saliya, pirê wan di heft saliyê de mumeyîz dibin, yanî digihîjin hedê temyîzê. Hedê temyîzê ew e ku însanê çepel û paqij û nişmê ji hevdu vediqetîne. Tiştê qenc û xerab, kar û zirara xwe ji hevdu bi hindikayî be jî ji hev vediqetîne êdî. Ha ew zarokê mumeyîz lazim e ku êdî wiya meriv emrî wî bike, meriv bêje lazim e tu rojî bigirî. A dema taqeta wî hebe. A wexta binya zeîf be, taqet tune be, meriv binere ku ez ê dewa pê dikeve, ez ê pê de didêşe û ya ji xwe merivê yanî ew nake. Meriv lê zorê nake. Lê belê merivê emrî wî bike bi rojî, meriv bêje lazim e tu rojî bigirî, rabe ew jî bi meriv re sehorê bixwe, ew jî niyeta xwe bîne, meriv hînî wî bike û ji xwe re dest bi rojiya xwe bike. Heta kur bir, dema ku êdî nikaribe ji wê derê pê ve kare rojiya xwe bixwe. Lê ku karibe bigire wê bigire. Merivê jê re bêje lazim e ku tu rojî bigirî bi wî şeklê. Heta ew jî weke li mêjê mesela dibê wexta ku bû deh salî û negirt hûn ê lêxin, li serê lêxin ji bo xatirê ku bigire. Yanî ew lêxistin jî tu dî ne lêxistina bi eziyet û bi şewat e falan yanî A te'dîbê ye ku van yanê em pê nerazî ne ku tu rojî nagirî, ew jî bine re hesab kî heye, ew jî xwe mecbûr bibîne û îşeklî rojiya xwe bigire, çawa ku di limêjê de jî ev tişt têne kirinê. Zarok wexta bû heft salî lazim e ku roj limêja xwe bike, wexta ku bû deh salî û gewşekiya bike, sistayiya bike û îhmal bike limêja xwe neke, merivê çawa bike wî îqaz bike, carna bi xefîf, derbê xefîf meriv Jê re bêje ku lazim e tu li mêj bikî û her wiha lazim e tu rojî bigirî. Lê belê ê dîn ew ya ne di wê derecê de ye û ya qet teklîfat lê nayê kirinê. Weke zarokê ne mumeyîz e ew. A zarokê mumeyîz ew ya ber bi kemalê ve diçe. Ew ji bo wî qasî şerîeta Xweda Eze we Celle. Nexasim di fiqha Şafiî de ev tişt li serê tê gotinê. Ê sisiya jî xalîbûna ji wan uzrê ku mani'ê rojiyê ne. Yani tiştê ku rojiyê ji rojiyê re dibin mani' ji wan ew e, gerek xalî be. Yani ew jî ku mesela weke heydê, weke nîfasê, weke mesela bêhişiya daîmî, weke dînbûnê, weke yani vana, vana li serê hebin û vana çawa ku me got, yani şertê wucûba li mêjê rojiyê bûn, her wiha şertê siheta rojiyê ne. Ya ji bo ku rojî sehîh be jî van şerta lazim in, ji bo ku rojî wacib bibe li ser kesekî jî van şerta wacib in. Belê temaşevanên ezîz, ji xeyrî vana îdî ruknê rojiyê hene. Rukn jî ev in yanî bêyî wan rojî nayê qebûlê. Yanî çawa me got vanê van her sê tiştê ku me behs kirin me got şertê sehîhbûna rojiyê ne, bêyî wan rojî ne sehîh e. Rukn jî ewana îdî ruknê ku me bêjin rukn esas in yanî. Esasê ku rojî li ser wan tê avakirinê. Wexta wana tune bin rojî nayê qebûlkirinê ewan rukna jî lazim e ku meriv wana jî bi cî bîne. Ji rojiyê re du ruknê esasî hene. Du heb ruknê yanî ku ha ciddî ku lazim e muheqeq wana bêne cî. Ewana du rukn in. Ewan bi wan her du rukna rojî rojî dibe rojî qebûl dibe. Yek ji wana niyeta rojiyê ye. Yanî rojiya bê niyet nayê qebûlê. Lazim e ku em niyeta xwe bînin. A duduya, vegirtina ji xwarin û vexwarin û hemî tiştê ku îftar bi wan çêdibe, ku rojî bi wan xera dibe, ji wana temama lazim e ku mirov xwe vegire, xwe biparêze, ji wan dûr bibe. Belê em vana yek û yek wextan bigirin destê xwe em li ser niyetê bisekinin. Niyet çi ye? Niyet qesd e. Ya niyeta rojiyê, niyeta limêjê, niyeta destmêjê, niyeta ğuslê, niyeta çi dibe bira bibe, kîja emel dibe bira bibe, niyet bi mana qesd e. Qesda rojiyê û ciyê niyetê jî qelb e. Ji ber ku ciyê niyetê qelb e, lazim e di dilê xwe de, di qelbê xwe de em niyetê bînin. Ew ya ferz e. Gotina bi ziman ne lazim e. Gerçi ulemayê me dibêjin gotina bi ziman sunnet e. Yanî ji bo xatirê bibe alîkarê dil ku dil jî rehet wan tişta bifikire û tekrar bike bibêje. Ji bo wê mesela gotina bi dev jî sunnet e yanî meriv wiya jî bike baş e. Lê belê tu bi dev nebêjî, tu bi ziman qet nebêjî jî bes ku tu bi dilê xwe qest bikî ew ya bes e. Niyet ew e ji xwe. Ciyê wê yanî ciyê niyetê qelb e. Ji bo vî qasî em lazim e di qelbê xwe de, di dilê xwe de niyeta xwe bînin. A ziman bi tenê ne kafî ye. Ji bo xatirê ku em dibêjin niyet ferz e delîla niyetê ku niyet ferz e di serê rojiyê de weya di serê hinek îbadetê dinê de gotina Resûlullah aleyhîsselatu weselam hedîsa şerîf e ku Resûlullah sallallahu aleyh weselem wiha kerem kiriye gotiye înnemel e'malu bin niyyatî ancaq emel bi niyeta tên qebûlkirinê yanî emelê ku tu bikî te wiya niyet nekiribe Ew emelê te weke ku te nekiribe beyhûde diçe, qebûl nabe. Ji bo ku emelê te were qebûlkirinê lazim e ku tu niyet bikî. Mesela tê limêj bikî lazim e tu niyet bikî. Tê ji bona limêjê destmêj bigirî lazim e tu niyet bikî. Tu teyemmum bigirî dewsa destmêjê tê dîsa niyet. Tu ğusla xwe helînî dîsa niyet. Welhasil heta tu zekata xwe bidî lazim e niyet. Tu mesela mirîkî bişoy lazim e tu niyeta wî bînî. Bi vî şeklî yanî niyet di emela de şert e, lazim e ku em niyeta xwe bînin û emelê xwe bikin. Weya xud bi destpêkirina wî emelê re em niyeta xwe bînin. Ev ya ferz e. Ev Resûlullah aleyhîsselatu weselam jî ji xwe di hedîsa xwe yê şerîf de ji me re wiha îfade kiriye, Emel ancax bi niyeta têne qebûlkirinê. Belê, piştî ku me fêm kir niyet şert e, ka êdî ji niyetê re çi lazim e, ka niyeta xwe em çawa bînin? Lefzê niyetê temaşevanên ezîz, mesela bi erebî em karin wiha bêjin, Neweytu sewme gedin an edaî ferdî remedane hâzihi senetî lillâhi teâlâ. Wiha em niyet bînin. Neweytu en esûme geden weya neweytu sewme gedin an edaî ferdî remedanî hâzihi senetî lillâhi teâlâ. A bi vî şeklî mesela meriv niyeta xwe bîne. Mana wê bi kurmancî jî bi kurdî jî meriv kare niyeta xwe bîne. Ez bi niyet im sibê rojî digirim. Ji ber ferza. Rojiya Remezana îsal ve. Bi niyetim sibê rojî digirim ji ber ferza rojiya Remezana îsal ve ji bona Xwedê a bi vî şekilî merivê di dilê xwe de van tişta derbas bike û bi wî hawî merivê niyeta xwe bîne û dest bi rojiya xwe bike ew niyet îdî dibe destpêka rojî. Belê îdî şertê niyetê me got şertê niyetê yek jî gerek bi şevê meriv niyet bîne. Bi şev yanî çawa? Yanî piştî ku mexrib azan da. Yanî ji az ji piştî azana mexrib heta azana sibê, heta azana şevê yanî heta şeveqelêxe. Yanî azan elamet e, azan xwendin û nexwendin pir tişkî degiş nake, pir tişkî naguherîne. Bes ku mexrib bû yanî ji mexrib hetanî şeveqê di wê navbênê de di çi wextî de meriv niyeta xwe bîne dibe. Ew lazim e ku niyeta rojî jî di wê navbênê de bê anînê yanî ew niyet wê çaxê lazim e ku bi şev be yanî bi rojê nabe. Yanî wexta ku şeveqê lê xistibe û te niyeta xwe nanîbe te qest nekiribe qet ew rojî ne di cî de ye. Belê, yanî beriya ku şeveqe lêxe lazim e ku em niyeta xwe bînin temaşevanên ezîz. Delîla vêya jî heye gotina Resûlullah aleyhîsselatu weselam e ku yanî lazim e niyet bi şevê be. Resûlullah aleyhîsselatu weselam wiha kerem kiriye gotiye, Men lem yubeyyiti's-siyame qeblel fecrî fela siyame lehu. Darequtnî rîwayet kiriye. Gotiye Resûlullah aleyhîsselatu weselam, Kesê ku rojiya xwe bi şevê niyeta wê neyne, qesda wê rojiyê neke bi şevê, ew ya jê re rojî tune ye. Ev ya dide fêmkirinê ku ev niyet lazim e ku bi şevê be, yanî bi rojê piştî şeveqê nabe. Belê, piştî ku me vêya fêm kir, ê dinê şertê duduya di niyetê de tiştê lazim ku meriv hay jê hebe, yek jê jî te'yîn e. Yanî tu rojiya bigirî lazim e tu wê rojiyê te'yîn bikî, nîşan bidî, mesela bidî xuyakirin ka kîja rojî ye, tu navê wê bêjî yanî. Mesela wek hayê ku me got, ku me di şeklê niyetê got, Neweytu sewme ğedin an edai ferdi remedane hâzihi senetî, mesela ez bi niyetim sibê rojî digirim ji ber ferza rojiya meha remezana îsal ve. Ji ber ferza rojiya remezana îsal ve. Wexta ku me got ha te'yîn bû, hate xuyakirin ku ev rojiya sibê tê girtinê a meha remezana îsal e. Ev ya jî di xuyakirinê yanî ku vay rojî mueyen e. A bi vî şeklî jî ev te'yîn nîşan dibe. Ev te'yîn lazim e. Dema ku însanekî bêje ez bi niyetim sibê rojî digirim û haqas wekî dinê tişkî din nebêje nabe. Lewra sibê tu rojî digirî kîja rojî ye? Lazim e ku tu wê rojiyê navê wê bibêjî. Û hem hedîsa Resûlullah aleyhîsselatu weselam ku berî vêga me xwend Înnemel e'malu binniyatî we înnema lîkullîmrî'in ma newa dewam dike di dewama hedîsê de dibê emel ancax bi niyeta tên qebûlkirinê û însan ji her însanekî re tiştê ku niyet kiriye heye. Te çi niyet kiriye? Te niyeta rojiya kîja rojiyê kiriye? Mesela tu dibê ez sibê rojî digirim tu kîja rojiyê digirî? Te kîja rojê niyet kiribe ew ji te re heye. Ji bo wî qasî ev te'yîn ji wir jî tê fêhmkirinê ulemayê me gotine, Xweda ji wan razî be. Belê, a dinê jî tekrar, tekrar ku em dibêjin yanî di her rojê de mesela em bêjin meha Remezanê 29 roj e, 29 cara gere meriv niyeta xwe bîne. Her rojekî gere xisûsî tu ji bona wê rojê niyeta xwe bînî. Yanî bi car kêr nabe. Tu bêjî wila ma min di serê Remezanê de ji xwe niyeta rojiyê aniye, êdî ne hewce ye ez van niyê rojiyê dinê bînim, na di mezhebê Şafiî de vêya çênabe. Mezhebê Şafiî de vêya çênabe. Lazim e ku tu her şev her şev tu rojiya xwe bînî. Yanî tu niyeta xwe bînî, niyeta xwe bibêjî. Belê di hinek mezhebê dinê de ê ku yanî ji vêya re rê dîtine hene. Mesela li gorî ku tê rîwayetkirinê di mezhebê Îmamê Malik de di serê Remezanê de meriv kare niyeta tevî bîne. Yanî ji bo temamê Remezanê meriv niyet bîne. Meriv îhtiyaten kare vêya jî bike. Îhtiyaten yanî dibe ku carna meriv di xew de dimîne ranabe sehûrê û meriv ji bîra kiriye em bêjin niyeta xwe bi şev aniye û li meriv bû sibe şeveqe lê xist di wî halî de li gorî mezhebê Şafiî ewa wê rojê gerê meriv qeza bike. Lê belê wexta meriv berê bi teqlîda mezhebê Malikî meriv di serê de di serê rojiyê de vê niyeta xwe bîne meriv bê ji bo temamê rojiyê ez ez niyet dikim Ji bona Remezana îsal ferza rojiya Remezana îsal ez niyeta xwe tînim ji bo temamê vê mehê. Di dilê xwe de meriv bi wî şeklî derbas kir û dîsa meriv her roj yek bi yek wexta ku meriv ji bîr nekir û ha haletkî ku nayê xwestin çênebe merivê dîsa her roj niyeta xwe ji xwe bîne. Lê belê wexta ku mesela rojkê meriv nanê jî bi teqlîda wê niyeta ewilî înşallah meriv ji qezakirinê xelas dibe temaşevanên ezîz. Belê me got ku di niyetê de çi lazim e? Di niyetê de me got van sê tişta lazim in. Yanî lazim e ku em niyeta xwe bi şevê bînin, niyeta bi rojê nabe. Ha vêya jî mesela di mezhebê Henefî de hetanî ew ê dibe. Yanî hetanî berî nîvro jî tu niyeta xwe karî bînî. Bi vî şeklî ewek heye di mezhebê Henîfî de rêkî heye lê di mezhebê Şafiî de na. Di mezhebê Şafiî de ji bo sunneta meriv kar e. Yanî di sunneta de tu karî wexta ku te tiştik nexwaribe, venexwaribe, tişkî ku rojiyê xira kiribe te nekiribe, hetanî beriya nîvro jî, mesela beriya ku nîvro azan bide, meriv kare niyeta xwe bîne û rojî meriv kare bigire. Lê belê di rojiya ferz de lazim e ku bi şevê be me got. Adine jî gere te'yîn yanî em niyeta xwe wexta me anî ew rojiya ku em dikin digirin em gere wê rojiyê te'yîn bikin navê wê bibêjin û yek jê jî tekrar ku me got her şev meriv niyeta xwe nû bike. Belê ku elametê ku mesela yanî lazim e tekrar tekrar bê girin lewra dibê mesela rojiya Remezanê ne îbadetkî bi tenê ye. Yanî mezhebê Îmamê Şafiî bi vî şeklî heta cumhur bi vî şeklî lê dinere. Yanî rojiya Remezanê ne îbadetkî bi tenê ye. Belkî gelek îbadet in. Yanî her rojkê bi serê xwe îbadetek e. Her rojeke rojê îbadetek. Ji ber ku her rojê îbadetek e, ji bona vî qasî ji bona her îbadetekî niyetek lazim e. Ê di xuya dike ku mezhebê Malikî de rojî yanî bi tevî wek hawê yek wicûd hesab kirine, îbadetek hesab kirine, ji bo wî qasî niyetek jê re kafî dîtine. Lê belê mezhebê Îmamê Şafiî bi vî şekilî ye, em jî ji bo ku Şafiî ne lazim e ku em vêya rîayet bikin, her şev niyeta xwe bînin, ancax di halê derûretê de wek hewê ku me got, yanî haletkî wiha hate serê meriv, jibîrkirinek falan çêbû, ji bona wî xasî meriv qasî meriv berê tedbîra xwe bistîne, wê niyetê jî bîne, baş e, zirara wê tune ye temaşevanên ezîz. Belê yanî a ku di rojiya sunnet de jî heta nîvro ku dibe, ew jî mesela diya me Aîşe ku hedîsekî rîwayet kiriye ji Pêxember sallallahu aleyh weselem, gotiye rojekî Resûla aleyh selatu weselam hatiye wiha gotiye, Gelo hel îndekum mîn gedain, gelo ji wer xwarin marin ji bo xatirê mesela taştê ji bona yanî ku xwarina serê sibê Xwarin li ba heye ya tune ye? Dibê qalet la. Dibê diya me Ayşe gotiye wela na tune xwarinekî li ba me tune. Qale, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye fe innî îzen esûmû wê çaxê ez ê rojî bigirim. Ev jî dide fêhmkirinê di rojiya sunnet de ev ya a rojiya sunnet e. A dinê me hedîsa wê got gere bi şevê be. A sunnet yanî Resûlullah aleyhisselatu vesselam gotiye wê çaxê ez ê jî rojî bigirim. Yanî niyeta xwe aniye û rojî girtiye. Temaşevanin eziz. Belê. Îro em li vê derê em ê bisekinin înşallah. Em hatin dawiya bernama xwe. Hetanî bernamekî din ê bimîrin di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.